ki. Yani? Bakıyorum. Aşık Veyselê ku di hefsaliya xwe de ji ber nexweşiya xuriyê çavên wî kor dibe, dilê wî dikeve Esmayê. Esma û Veysel çiqas bizewijin û zarokê wan jî çêbibe jî Esma li dijî vê evîndariyê ye û bi dildarê xwe Mihemed re direve. Piştî Esma bi dildarê xwe re direve, ji Veysel re pir giran tê û bi hevalê xwe yê bi kemanjen Qasîmê Kurd re welatê xwe diterikîne û derdikevin rêwîtiyeke dûr û dirêj. Türkiye yakacağım dediydin. Hani nerede? Söyleyene değil, söyledene bak demişler. Yaktıramıyorsun Allah'ım ki. Ev rêwîtiya dûr û dirêj ku Veysel kiriye Aşık Veysel êdî dest pê dike. Derhêneriya fîlmê ku behsa çîroka Veyselê ku kiriye Aşık Veysel, Bilal Babaoğlu dike. Di rolên sereke de jî Meltem Miraloğlu, Emirhan Kartal, Uğur Aslan, Hülya Şen û Ahmet Bilgin cih digirin. Cem Durruh, samah dönerek, sen istersen duaz çalarsın. Ne bileyim bir hizmet görürük. Kanamadım ki. Can you walk more than 50 metres? Yes. Can you raise either arm as if to put something in your top pocket? Yes. Can I ask you a question? Ez Daniel Black. Marangoz Daniel Black li nîv kestilê dijî. Lê ji ber nexweşiyê nikare bixebite. Di jiyana xwe de cara yekem ji bo alîkariyê serî li fona bêkariyê dide. Payments will be frozen. There must be some mistake. If you've been deemed fit for work, your only option is job seekers allowance. Lê Daniel ji bo vê yekê jî divê nexweşiya xwe ispat bike. Mixabin, ji ber bênîzamiya pergalê nikare alîkariya dewletê bistîne û ji nû ve li kar digere. I'm just going round in circles. I'm going to have to ask you to explain to you a situation and you don't care. I've got about 12 quid in my purse. Do you know what? You've created a scene. Daniel divê pêvajoya dijwar de rastî ketiyê xanimê tê ku xwedî zarokên piçûk e. Ketî jî wek Daniel li dijî pergala xirab û bürokrasiya fetisok tê dikoşe û bi tena serê xwe xwedî li zarokên xwe derdikeve. Êdî Daniel û Ketî dostin û ji bo alîkariya dewletê bi hev re hewl didin. Lê rewşa alîkariya civakî qet ne baş e. Senaryoya filmê Paul Laverty nivîsiye û derhêneriya filmê jî derhênerê hosta Ken Loach dike. Di rolê sereke de Dave Jones, Lewis Kuristilizin. Filmê di sala 2016 de li Mihricana Filman ya Canê xelata mezin palmiyeya zêrîn stend. Bu durumda kurbağa savaşçıları toplama vakti gelmiş demektir. Ne? Kurbağa savaşçılar mı? Öncelikle bize çok hızlı biri gerekecek. Qiraltiya Beqan serpêhatiya Cemedê. Raindrop ji daweta qiraliyetê direve û bi bo gîre li cihekî derveyê qiraliyetê ye bi cih dibin. Lê belê ji ber teqîna li ser heviya li paytextê beq ve digere qiraliyetê. Ji ber vê teqînê gel dema ku di nav tirs û xofê de bi awayekî ji ber bajêr direvin, margîsek belavokên ku binivîsên beqa qirîstal êdî qiraliyeta beqan naparêze, dawiya me nêzîkê heye belav dike. Şahbanuya beq jî ji ber ku zavareyên drop ji dawetê reviya bû hêj aciz e. Qiralê beqan jî ji keçika xwe re dibêje ku bi rastî beqa qirîstal di xeterê de ye. Elbette teknikte unutulmamalı. Ama iyi de bunları nereden bulacağız?
Buradalar. 5 kişi mi olacağız? Yetmez ki ama. Burada değil. Bayağı heyecanlandı. Dinle. Bu grubun lideri sen olacaksın. Boğuyordum.